هەڵوێستی ئەمان وای کردووە ئەم دەوڵەتانە بە بەشێک لە خاکی خۆیان هەرێمی کوردستان سەیرکەن. هێرشەکانی سوپای تورکیا بۆ سەر خاکی عێراق و هەرێمی کوردستان بە تایبەتی شتێکی ناڕەوایە و. ڕادیۆی دەنگی گەل، دەنگی تۆی هاوڵاتیە. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 12 Tîrmehê 2024 în li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêja em ê bültena rojê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Malbatan ji bo çûyîna Îmraliyê careke din serlêdan kirin. Ji bo dîtina Rêber Abdullah Öcalan û sê girtiyên din ên li Îmraliyê malbatan serlêdan kir û destnîşan kirin ku 40 meh in agahî ji xizmên xwe nagirin û ew di nava fikaran de ne û gotin, Divê mafê me yê qanûnî neyê binpêkirin. Birayê Rêber Abdullah Öcalan Mehmet Öcalan û wasiyê wî Mazlûm Dînç, birayê Ömer Hayrî Konar Alî Konar, birayê Hamîlî Yildirim Polat Yildirim û xwişka Weysî Aktaş Melîha Çetîn bi riya parêzerên xwe serî li Dozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan û daxwaz kirin ku biçin giravê û bi xizmên xwe re hevdîtinê bikin. Malbatan gotin ku mafê wan yê qanûnî yê hevdîtina bi xizmên wan re tê astengkirin û 40 meh in ji xizmên xwe tu agahî nagirin. Vê jî fikarên wan û raya giştî zêde kirine. Li Çiyayê Bagokê êrişa dagirkeriyê dest pê kir. Artêşa dewleta Tirk a dagirker li bejahiya Çiyayê Bagokê ya navçeya Mêrdîn Nisêbînê êrişa dagirkeriyê da destpêkirin. Di çarçoveya operasyonê de hejmarek zêde ya leşkerên artêşa Tirk di navbera Marînê û Girêmîra de ketin nava lif û tevgerê û her diçe li Çiyayê Bagokê berfireh dibe. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku gelek wesayîtên zirxî û tîmên tevgera taybet a cendermeyan jî sewqî herêmê hatin kirin. Li herêmê tevgera leşkerî dewam dike. Dîmenê helîkoptera Skorsky ya hatî xistin di Gerîla TV û ajansan te hat weşandin. Gerîla TV dîmenê helîkoptera bi tîpa Skorsky weşand û got, Helîkoptera artêşa Tirk a dagirker di dehê Tîrmehê de li Girê Biharê hat xistin. Navenda Ragandina HPG'ê li ser mijarê ev agahî dabû. Dehê Tîrmehê saet 23:40 an de helîkoptera Skorsky a artêşa Tirk a dagirker dema dixwest hêzên xwe li qada berxwedanê ya Girê Biharê deyne û hedefa suîqastê bû hedefa suîqasta gerîla. Helîkoptera ku derb xwar ket xwarê. Cihê ku helîkoptera Skorsky lê ket bi helîkopterên êrişê hat bombekirin. PKK, roj roja parastin û azadkirina Kurdistanê ye. Komîteya Rêvebir a PKK bi pêwana salvegera 42yemîn ya berxwedana Rojiya Mirinê ya Mezin ya 14 Tîrmehê daxuyaniyek da. PKK di kesayeta lehengên dîrokî Mehmet Hayrî Durmuş, Kemal Pîr, Akîf Yilmaz û Alî Çîçek de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Em ê pêngava azadiya cîhanî ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo armanc dike, bi ruhê serketin û berxwedana fedayî ya 14 Tîrmehê bidomînin û teqez serketinê bi dest bixin. Têkoşîna azadiya Kurdistanê di nava 42 salên derbasbûyî de li ser xeta biryar û serketina dîrokî ya 14 Tîrmehê pêş ket û destkeftiyên mezin afirand û îro bûye hêviya mirovayiyê. Ji şoreşa vejîna neteweyî heta şoreşa azadiya jinê, Ji şoreşa zîhnetê ya mezin ku xwe di paradîgmaya şaristaniya demokratîk de şênber kiriye, heta şoreşa Rojava bûye bingeha gelek pêşketinên şoreşgerî. Komîteya Rêvebir a PKK'ê got, xeta berxwedana fedayî ya 14 Tîrmehê hemû qadên ku tekoşîna azadî û demokrasiyê lê dimeşînin ronî dike. Berxwedana gerîla ya li çiyayên azad, berxwedana gel ya li dijî qeyûman, sekna şoreşgerî ya kolanan ya li dijî terora faşîst û êrişên nijadperest şovenîst wê teqez bi ser bikeve. PKK da zanîn ku li Îmraliyê ji tecrîdê wêdetir agahînegirtina mutlaq heye û 40 meh in em nikarin agahiyê ji Rêber Apo bigirin. Derbarê tenduristî û ewlehiya wî de fikarên me yên pir cidî hene. Terora faşîst ya desthilatdariya akp û MHP zext û kedxwariya li ser gel jî di lûtkeyê de ye. Rêveberiya Tayyîp Erdogan li Rojava, Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê dagir kirine û tim êrişî gelê Şengalê dike. Êrişa herî berfireh ya dagirkeriya leşkerî ya faşîzma akp û MHP li ser Herêmên Parastina Medya û Başûrê Kurdistanê ne. Êrişên dagirkeriyê yên ku ji şazdehê Nîsanê û vir ve li ser herêmên Metîna û Rojavayê Zapê zêde bûne, ji sisiyê Tîrmehê ve giha asta îlhaqkirinê. Di van êrişên îlhaqkirinê de erêniya Rêveberiya Iraq û hevkariya rasteqîn ya PDK'ê heye. Divê were zanîn ku îlhaqkirina herêmê qat be qat ji Xeza mezintir e û cîhan li hemberî vê îlhaqkirina dewleta Tirk a faşîst bêdeng e. Rêveberiya PDK'ê ku ji malbata Barzanî pêk tê, ji bo berjewendiyên şexsî û malbatî beşekî mezin ji herêmê firotiye dewleta Tirk a faşîst. Êrişên dagirkerî û îlhaqê ku ji aliyê îtîfaqa AKP-MHP, PDK-DAIŞ ve tê meşandin, cidî û metirsînî ne. Weke şerê cîhanê yê yekemîn, di şerê cîhanê yê sêyemîn de jî tê xwestin qirkirina Kurdan bi vî awayî were pêşxistin. Em Tevgera Azadiya Kurdistanê ji destpêkê ve li dijî vê metirsîniya cidî ne û helwesteke çalak nîşan didin. Gerîlayên HPG û Yeja Starê her tim bi raberkirina berxwedaneke destanî li dijî êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk bi qehremanî li ber xwe dane û didin. Gerîlayên Azadiyê bi qehremanî li dijî bombeyên taktîk nukleer û çekên kîmyewî berxwedana xwe didomînin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê bi berxwedana xwe ya ku bi dayîna şehîdan dimeşîne, wê hemû hewldanên dagirkerî û îhlaqkirinê bi fedayîtiya çardehî Tîrmehê berteref bikin. Wê faşîzma akp û MHP ya êrişkar û despotîzma PDK'ê di nava xwîna ku rijandine de bifetisînin. Em ê li ser bingeha azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, azadiya Kurdistanê, yekitiya demokratîk a Tirkiye û Rojhilata Navîn biafirînin. KCK şehîdên komkujiya Geliyê Zîlan bi bîr anî. Hevserokatiya Konseya Rêvebir a KCK'ê bi daxuyaniyekê qurbaniyên komkujiya Geliyê Zîlan bi bîr anî û got, Komkujiya Geliyê Zîlan yek ji komkujiyên herî xedar û hovane yên dîroka mirovahiyê ye. Qirkirineke mezin e û tunekirina topyekûn ya gelê Kurd kiribûn armanc. Komkujiya Geliyê Zîlan ji kûraniya mêjiyê dijminatiya li Kurdan ya dewleta Tirk nîşan da. Mîna hemû komkujiyên ku li gelê Kurd hatin kirin, komkujiya Geliyê Zîlan jî li pêş çavên tevahiya cîhanê hate kirin, lê kesî li hemberî vê komkujiyê û sûcên li dijî mirovahiyê yên dewleta Tirk dengê xwe nekir. Îro jî cîhan li hemberî komkujî û êrişên li ser gelê Kurd bêdeng dimîne. Bêguman zext, êriş û komkujî wê nikaribin gelê Kurd ji sekna wê ya azadiyê paşde gav bidin avêtin. Komkujiyên li Agirî, Dêrsim, Mihabad, Qamişlo, Helebçe hatin kirin jî berxwedana gelê Kurd nedan rawestandin. KCK'ê got, Rêber Apo di sala 1977 de çû qada ku komkujiya geliyê Zîlan lê hate kirin, bi şoreşgerên Kurdistanê re yekem civîna berfireh pêk anî. Piştre gava dîrokî ya tekoşîna azadiya Kurdistanê avêt. Polîtîkayên qirkirin û komkujiyên li ser gelê Kurd niha jî ji aliyê desthilatdariya akp û MHP ya faşîst ve tên meşandin. Ev desthilatdariya faşîst ji roja ku ava bûye û vir ve ji bo Kurdan qir bike bê navber êriş dike. Êrişên dagirkeriyê yên nû ku li ser Başûrê Kurdistanê hatine destpêkirin, dewama van êrişên qirker û komkujiyên dîrokî ye. Mixabin PDK jî li pêşberî êrişên dagirkeriyê yên li ser Başûrê Kurdistanê ketiye rewşa herî xirab ya hevkariyê û bûye perçeyek ji polîtîkayên qirkirina Kurdan. Di rojekê ku em komkujiya gelî Zîlan bi bîr tînin, em êrişên qirkirinê yên li Kurdistanê û xiyaneta ku hevkariyê pê re tê kirin şermezar dikin. Em li gelê Kurd ji heftê heta heftê salî bang li her kesî dikin ku li dijî dagirkerî û xiyanetê rabin û tekoşîneke topyekûn bikin. Guhdarên hêja dîmenên çalakiyê li derdora gundê Kanê yê Amediyê hat weşandin. Ev çalakiya dîrokî ji aliyê Yekîneyên Tolhildanê ya Şehîd Bedran Gundikremo ve û li dijî kamyoneke alafên leşkerî ya dewleta Tirk a dagirker hate pêkanîn. Fermandariya Yekîtiya Tolhildanê ya Şehîd Bedran Gundikremo jî li ser çalakiyê ev daxuyanî dabû. Nehê Tîrmehê Tîrmeha 2024 an bi şev saet 21 an de me li kamyoneke dewleta Tirk a dagirker qeleş û kujerê gelê me gelê me xist ku ji bo dagirkirina Başûrê Kurdistanê alavên leşkerî dibirin. Çalakî li derdora gundê Kanê yê Amediyê pêk hat. Di encama vê çalakiyê de agir bi kamyonê ket, îmha bû û leşkerên Tirk ên dagirker ku ji ajokerê kamyonê bû bi giranî birîndar bû. Gerîla TV dîmenê çalakiya xistine helîkoptera artêşa Tirk a dagirker weşand. Di dehê Tîrmehê de gerîlayên Tevgera Azadiya Kurdistanê li Girê Bihar yê Zapê li helîkoptera Skroskî ya dewleta Tirk a dagirker dan û di encamê de helîkopter ket xwarê. Gerîla TV dîmenê çalakiyê weşand. Di dîmen de tê diyarkirin ku helîkoptera Skroskî hewl dida hêzên xwe li Girê Bihar ê Zapê daxîne. Lê belê gerîlayan helîkopter kirin hedef û xistin xwarê. Di wan kêliyan de helîkoptera din hat û rewş şopand. Piştî encama çalakiyê dît bi lez ji tirsa lêdanê ji herêmê dûr ket. Di wê navberê de helîkopterên êrişê yên artêşa Tirk a dagirker cihê ku helîkoptera Skorsky lê ket xwarê bombebaran kir. Li aliyekî din nehê Tîrmehê de HPG'ê agahî parve kirin ku gerîlayên wan li ser riya Amediyê Dêralûk li kamyoneke dewleta Tirk a dagirker ku ji bo dagirkirina Başûrê Kurdistanê alavên leşkerî dibir xistin. HPG'ê destnîşan HPG'ê dîmenên çalakiyê weşand. Di dîmenê çalakiyê de kamyon hatiye hedefkirin dema îmha dibe xuya dibe. Çalakî li derdora gundê Kanê yê Amediyê pêk hat. Di encama vê çalakiyê de agir bi kamyonê ket, îmha bû û leşkerên Tirkê dagirker ku ajokerê kamyonê bû bi giranî birîndar bû. Çîdem Doğu, Jin her ku têbigihêje û zane bibe wê bi ser bikeve. Endama Koordînasyona KJK'ê Çîdem Doxu bal kişand ser civakbûnê û got, Civak neçar e ku bi hev re bimeşe û parve bike. Lê ji sedema ferdperestî civak parçe bûye. Di vir de roleke girîng dikeve ser milê jinê. Di xwezaya jinê de parvekirin heye, aştîxwazî heye. Di rêxistinkirinê de di rêxistinkirinê de jî hosta ye. Xweşikbûna jinê, berhemdariya wê, taybetmendiyên wê yên empatîkirin û afirîneriya wê ye. Ji bo vê jî hêvî jin e û divê jin vê rastiyê fêm bike û bike pratîkê. Çîdem Doxu got, Di civaka îro de tiştên nebin nabin hene. Min wek nasnameya xwedewend pênase kir. Rastiya xwezayî ya nehatiye xerakirin îfade dikin. Ev nebin nabe. Divê jin di asta xwedawendî de kar bikin. Di her serdemê de û bi awayekî sîstematîk zext li ser jinê tê kirin. Ev ne normal e. Divê jin vê sîstema ku koletiyê li ser jinê, di kesayetiya jinê de li ser civakê ferz dike red bike. Derfetên jinê jî hene. Divê jin xwe bi rêxistin bike û bêje em hene û civak em bi xwe ne. Eger jin bi rax rêxistiniya xwe nasnameya xwe derbixe holê wê civak jî azad bi wê civakê jî azad bike. Êrişên dagirkeriyê li Dortmundê hatin protestokirin. Kurdistanî û dostên wan li ser banga Komavê ji bajarên Essen û Duisburgê yên Almanya Li ber gara trênê ya navendî ya Dortmundê kom bûn û mîtîng kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komavê axaftin hatin kirin û hate gotin ku dewleta Tirk bi pêşgiriya PDK'ê li ser gelê Kurd komkujiyan dike. Dewleta Tirk zêdeyî sed sal in ku polîtîkayên qirkirinê didomîne. Desthilatdariya faşîst a qirker ya akp û MHP'ê bi piştgiriya PDK'ê êrişên xwe zêde kirine. Kontra û çeteyên DAIŞ'ê jî birine herêmê. Axaftvanan gotin dewleta Tirk çekên kîmyewî û texemeniyên qedexekirî bi kar tîne. Em weke KONAV bang li hêzên navneteweyî bi taybetî jî li Elmanya dikin ku komkujiyan rawestînin, alikariyên leşkerî, siyasî û aborî rawestînin û ambargoyê deynin ser dewleta Tirk. Çalakî bi berzkirina dirûşmeyan bi dawî bû. Çalakvanên Ranyayê divê li dijî dagirkeriya dewleta Tirk em hemû dakevin qadan. Çalakvanên navçeya Ranya ji ajansa Rojnewsê re axifin û gotin em dagirkeriya dewleta Tirk qebûl nakin. Ji çalakvanên Ranyayê Xezî Rifet got, Rewşa niha ya Başûrê Kurdistanê gelekî xirab e. Ev xak bi xwîna şehîdan hate rizgarkirin. Nabe ku dewleta Tirk bi destek û alîkariya PDK'ê were herêmê xaka bi xwîna şehîdan hatiye avdan bilewitîne. Em qebûl nakin. Çalakvana bi navê Sîtar Resûl jî got, Sedemên dagirkeriyê YNK û PDK ne. Divê gelê me li dijî vê dagirkeriyê rabe ser piyan. Di referandûmê de hate xuyakirin ku dewleta Tirk dijminê sereke yê hemû Kurdan e. Îro em dibînin ku nêzî sed baregehên artêşa Tirk û mîta Tirk hatine avakirin. Em weke gel vê dagirkeriyê û xiyanetê li hundir tê kirin qebûl nakin. Divê gelê me rabe ser piyan. Divê em xwepêşandanan li dijî dagirkeriyê bikin. Rêvebirê Navenda Partiya Komînîst a Germiyanê Fazil Ehmed Muhemed û rojnamevan Hoşyar Ebdulezîz derbarê êrişên dewleta Tirk de ji ANF'ê re axivîn. Fazil Ehmed got, Dewleta Tirk çavên xwe berdaya Axa welatê cîran, bi taybetî axa Başûrê Kurdistanê kiriye armanc. Pkk jî dike bahane. Em dizanin ku pkk li Başîxa tune ye, lê dewleta Tirk baregehên xwe li wir jî vekirine. Fazil Ehmed diyar kir ku li hemberî dagirkerî û îlhaqê divê gelê Kurd yekgirtî be û got, Partiya Komînîst a Kurdistanê tu carî aliyê niştimanperweriyê bernedaye û her dem yekrêzî û lihevhatina aliyên Kurd kiriye. Ji bo parastina axa Kurdistanê pêwîst e çalakî û xwepêşandanên li dijî dewleta Tirk werin kirin. Rojnameger Hoşyar Ebdulezîz jî got, Perçebûna Herêma Kurdistanê bûye sedem ku dagirker di nava axa Herêma Kurdistanê de operasyonên dagirkeriyê bikin. Ji bo ku em rê li ber hatina her hêzekê dagirker bigirin, divê berî her tiştî aliyên Kurdistanî bi hev re bin. Hebûna PKK'ê bahane ye. Armanca dewleta Tirk dagirkirina axa Başûrê Kurdistanê ye. Divê gelê Kurd bi taybetî gelê herêma Başûrê Kurdistanê rabe ser piyan û li dijî dagirkerî û îlhaqa dewleta Tirk têkoşînê bike. Hoşyar Ebdulezîz bang li aliyên siyasî, rojnamevan û çalakvanan kir ku pêşengiya gel bikin û li dijî operasyon û dagirkeriya axa Kurdistanê rabin û biparêzin. Dema binçavkirina rojnamevan Sadik Topaloglû hat dirêjkirin. Rojnamevan Sadik Topaloglû doh bi şev li Stenbolê bi hevalê xwe Mehmet Savaş re hat binçavkirin. Hat diyarkirin ku piştî binçavkirina rojnamevan Sadik Topaloglû Biryara nepenî li ser dosya wî hate dayîn û piştre dema binçavkirina wî rojekê hat dirêjkirin. Sadik Topaloglû li Midûriyeta Polîsan ya Stenbolê ya navçeya Fatîhê tê girtin. Parêzerê Topaloglû da zanîn ku li Midûriyeta Polîsan jî miwekîlê wî re têkildarî dosyayeke berê niha jê hatiye darizandin pirs kirine. Alî Yaşa li ber mirinê hat berdan û jiyana xwe ji dest da. Nexweşê pênceşêrê Mehmet Alî Yaşa du meh beriya cezayê xwe yê 30 salî temam bibe hate berdan ji bo dermankirinê çûbû Fînlandiya. Parêzerê Yaşa diyar kir ku berdana miwekîlê wî ji bo şeş mehan hatiye paşxistin û got, Me ji ber nexweşiya pençeşêrê pêş pêş ketibû bi daxwaza rawestandina cezayê înfazê serî li Serdozgeriya Komarê da. Miwekîlê me Yaşa di 16 Sibata 2024 an de hat berdan. Mehmet Alî Yaşa 45 roj berê ji bo dermankirinê çûbû Fînlandiya û li vir jiyana xwe ji dest da. Hate hînbûn ku cenazeyê Mehmet Alî Yaşa wê bibin Amedê û li goristana Yenîköy ya navçeya Rêzan were veşartin. OHD li dijî tecrîda Îmraliyê serî li Baroya Stenbolê da. Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD'a Stenbolê. Li dijî tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din Hamîlî Yildirim, Omer Hayrî Konar û Weysî Aktaş serî li Baroya Stenbolê da. Piştî serlêdanê li li Baroya Stenbolê daxuyanî hat dayîn. Di civîna çapemeniyê de Hevseroka OHD'ê Eda Onal axifî û got, Sê sal in tu agahî ji girtîgeha Îmraliyê nayê girtin. Ji sala 2015 an û heta niha jî girtiyên din Hamîlî Yildirim, Omer Hayrî Konar û Weysî Aktaş jî tu agahî nayên girtin. Parêzeran jî yek carê bi wan re hevdîtin nekirine. Parêzer Önal da zanîn ku tu îzahata hiqûqî ya astengkirina mafê hevdîtinê tune ye û got, Her kes tecrîtê baş dizane û li dijî tecrîtê ye. Tu mînaka vê jî li cîhanê tune ye. Tecrîta li Îmraliyê tê wateya neçareseriya pirsgirêka Kurd. Li dijî tecrîtê heta niha gelek hewldan çêbûn, kampanya û xebat hatin meşandin. Serlêdan ji bo CPT hatin kirin. Lê hewldan bê bersiv man. Bersiveke rênî nehatiye dayîn. Em li dijî tecrîtê Yekitiya Baroyên Tirkiyê û hemû baroyan careke din vedixwînin ku bi erka xwe rabin. Qesedê, deh çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Navenda Ragandina Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku tîmên operasyona leşkerî Tol li herêma Dêra Zorê çeteyê DAIŞ'ê Ehmed Mehmûd El Qirşe ango Ebû Meaz El Kurdî girtin. Qesedê da zanîn ku çede Ebû Maas El Kurdî di nava çeteyên DAIŞ'ê de berpirsê teqemeniyan e. Di lêpirsînê de çete Ebdul Ehmed El Qirşe li xwe mikur hat ku wî erebeyên bombebarkirî amade dikirin. Yek ji wan erebeyan jî bi riya xwekujiyê li noqteyeke leşkerî ya hêzên Qesedê li bajarê Şihêl di dehê Gulana 2024 an de hat teqandin. Di encama vê teqîna xwekujî de sê şervanên me şehîd bûn û heft şervan jî birîndar bibûn. Li Cizîrê Midûriyeta Polîtîkayên Jinan cardin hat vekirin. Hevşaredara Cizîrê Güler Yerbasan diyar kir ku Piştî heşt salan şaredariya gel cardin kete destê gel û got, Qeyûm hîna di destpêka xespkirina xwe de Midûriyeta Polîtîkayên Jinê û Saziya Navenda Şêwirmendiya Jinê ya Sitî Zîn girtin û radestî Wezareta Perwerdeyê kiribûn. Bi vî rengî deriyê şaredariyê jî li ber jinan girtin. Piştî hilbijartina 31 Adarê şaredarî cardin kete destê gel û got, Me her du saziyên jinan vekirin û niha xizmetê dikin. Ji her kesî bêhtir pêdiviya jinan bi destek û alîkariyê heye. Ji bo vê jî em hefteyê carekê bi jinan re civînan çêdikin. Di van civînan de hemû hem pêdiviyên zarok, jin û civakê têne destnîşankirin, hem ji bo çareseriya pirsgirêkan re rê û rêbaz tên nîqaşkirin. Güler Yerbasan herî dawî got jin di aliyê rêkûpêkî û afirîneriya çareseriya pirsgirêkan de xwedî helwest in û destekeke mezin didin kar û xebatên şaredariyê. Li Koyê ji ber avnedayînê gelek dar hişk bûne. Berpirsê Odeya Daristanê ya Koyê ragihand ku ji meha Adarê ve desthilatdariyê budçeya avdana daran nedaye me. Eger di zûtirîn demê de saziyên pêwendîdar destwerdanê nekin wê hemû dar, bexçe bi temamî hişk bibin. Niştecihê ji Koyê Ehmed Aso jî got, Cîh û warê me wek daristan bûn. Mixabin rêveberiya navçeyê bi hezaran dar çandin, lê ji ber ku bi rêk û pêk nehatin avdan, nîvê dar û şitîlên hatin çandin hişk bûn. Divê desthilatdarî li ser xizmet, avdan û parastinê bifikire. Nabe ku desthilatdarî tenê di kursiyê xwe bifikire. Jîngehparêz Qasim Ehmed Emîn jî got, Desthilatdarî banga çandina daran dike lê bangên wan di gotinê de dimînin û xizmetê nadin. Berpirsê Odeya Daristanan ya Koyê Kazim Kerîm jî got, Em ji adara îsal daran av didin, desthilatdariyê hemû serlêdanên me red kirin. Me serî li wezareta wan da lê qebûl nekirin, tu bersiv nedan. Eger avdan nebe wê hemû keda xelkê Koyê vala biçe. Li Hesekê teqîn çêbû, sê kes birîndar bûn. Li gorî agahiyên hatin bidestxistin, doh li Hesekê li çaryana ewlehiyê ya di bin kontrola hikûmeta Şamê de teqîn çêbû û sê kes birîndar bûn. Çavkaniyên herêmî destnîşan kirin ku teqîn di dema dewriyeya hêzên Rûsyayê de çêbû û sê kes birîndar bûn û rakirin nexweşxaneyê. Têkildarî nasnameyên birîndaran ti agahî nehatin bidestxistin. Rûsyayê ne. TCŞ'a Sûriyê kongreya xwe ya çaremîn pêk tîne. Tevgera Cîwanên Şoreşger a Sûriyê bi daxuyaniyekê ragihand ku wê kongreya xwe ya çaremîn pêk bînin. TCŞ'ê diyar kir ku kongre wê bi dirûşmeya bi ruhê şoreşa nozdehê Tîrmehê em ê xwe bi rêxistin bikin, dagirkeriyê têk bibin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin wê di navbera 16 û hevdehê Tîrmehê were pêkanîn. Di daxuyaniyê de bang li cîwanan hate kirin ku di çarçoveya hamleya Cenga Azadiyê Serbixin de tevlî Kongreya Ciwanên Şoreşger bibin. Guhdarên hêja me bültena rojê pêşkêş kir dem baş. Dijminatiya gel e.